Bi boneya Cejna Qurbanê ya ku di dawiya vê hefteyê de dibe mîvanê gelê herêmê, bazarên bajarê Qamişlo rastî qirbalixiyeke mezin tên û liv û tevgera di nav bajêr de her zêdetir dibe. Di seranserî saetên rojê de xelkên bajar û yên gundên derdora wê berê xwe didin sûkên Qamişlo ji bo ku pêdiviyên cejnê yên wekî şekir û cilûbergan bikirin. Têkildarî vê mijarê Kameraya Rojava TV jî berê xwe da nav bazarê û rewş şopand. Erê meselen bi şekil am alê şekira û cila wana ke nêvî bi nêvî ye. Eno hinek hene eyda eyda Remezanê kirîne biha kirîne dolarê biha kirîne cubarê ane ji bo ferqa wê nake derxin. Û hinek hene bed'at nû aniye arzan didin. Eno ez ser serê dolar dimênê. Em dixwazin dolar dakevê alem hemû eno kêfa wana ke cih bê vê eyda henakê û kêfa alemê cih bê. Eno bi xêr û selamet ev eyda herê û eyda we hemûka pîroz bê. Firoşkaran destnîşan kirin ku cudahiyek di navbera cejnên berê û yên niha de heye û nama kes weke berê kelûpelên xwe bi temamî dikire. Eydê berê berî berî eydê bi deh roja sûk tije alem bû dikirîn û yanî heta biha bû jî ha hereke gelekî hebû. Ê îsal ana vê eydê xaseten vê eydê esar erzan in jî şixul tune ye. Alem tên bes kêm ne wek eydê çûyê ne wek eyda rojiyê ye ne wek ê berê ye yanî ev ev ewel sal ez wilo dibînim ev 25 salê min bêhtir ez vê sûkê me eyn vê dekê de me. Ev ewel eyd wilo wilo kêm in. Tevî daxuyaniyên Amerîkayê û Yekîtiya Ewropî yên ji bo rakirina cezayên aborî li ser Sûriyê, ta niha daxuyanî tenê di warê gotinê de mane. Gelê Sûriyê bi kelecanek mezin li benda bicihanîna biryara rakirina cezayan e da ku aboriya welêt baş bibe.